2011 û 14 de me wana şer kiriye. Xeta Dêrîk, Serêkanî de me şer kiriye. Tilbarak de me şer kiriye. Em zanin Colanî kê ye. Em zanin derdorê em qesra, mesela wezaretê dibêjê em qesrê kê em zanin. Şeyban em zanin kî ye. Hakan Fidan em zanin kî ye. Em zanin yanî kî pêşa me ne. Navê min Hevalê Azad Hesekê ye. Wekî şervanê YPG em xeta xwe yê gundewarê Hesekê parastina gelê xwe yê Kurd û kelekê wî de jî gelê me yê Suryan, Aşûrî, Ereb dîsa parastina wan dikin. Êrîşekî ser me çêbûn, ev êrîş êrîşekî mezin bû, komployekî mezin bû. Xeta parastinê yê gundewara Hesekê em la dikin û ji bo ku êrîşên ser me xeterî qetlîam heye û moral motivasyonê gelê me û şervanên YPG, YPJ û seferberiyekî nav milletê de çêbû û ji bo rûmeta mirovatî bajarê xwe û çand û rûmeta xwe biparêzin millet jî pişta me digire û kelekê wê de şerekî bêehlaqî dimeşe û dizên mal û milkên Kurda vekî helal xwe re dîtîn û vekî fetwayên Enfalê Wezaretê ku belav kir, wezaretê ku xwe re dibijî em wezaretê dewletê ne, gelekî wî di nav wî dewlete dijiyan dike, xwe re xwîna wî, mal û milkê wî helal dike. Dervî heviyê me tenê gelê me û ser lingê xwe bin, moral û maneviyatê xwe bilind kin. Em tenê nînin, em gelê xwe ne, çar parçeyê Kurdistanê, Başûr, Rojhilat, Bakur hemû gelê me pişta me ye, Ewropa gelê me pişta me ye, dostên Kurda pişta me ye. Em ne bêhez in û em ne bêtecrûbe ne, em ne xeşîm in, ne nezan in. Em ne rebenên ki bîgrên alem bere hawara me, tiştê gole nîne. Gelê me pişta me be, em kesekî cuda nexwazin. Hêza me gelê me ye, hêza me hevalê me ye, hêza me û tiştê ku îradê me û derdixe pêşî ev e. Em dixwazin ser wê esasî hemû gelê xwe berxwedanê wê em silav dikin. Hevalê me şehîd ketiye em tola wan erdê nahêlin. Hevalê me birîndar cî em şifa wan dixwazin. Gelê me û ser lingê xwe be û serkeftin ya ma be an serkeftin an serkeftin. Xak bi xwîn de parêzîn.